Ji dema ku krîza Sûriyê dest pê kir û welatiyên Sûrî di navan da jin û zarok rastî hemû corên binpêkirinan tên û ji wê demê ve ta weke îro 27,466 jinên Sûrî li ser destê aliyên ektîv dê Sûrî de bûne qurbaniya û jiyana xwe ji dest dane. Ev yek di raporta Tora Sûriyê ya Mafên Mirovan de hatiye ku têda û bi helkefta Roja Jinê ya Cîhanî binpêkirinên ku di derheqê jinan de li Sûriyê hatine encamdan belgekiriye. Li gorî ku di raportê de hatiye, 21,609 jin li ser destê rejîma Esed û Mêlîsên ser bi rejîmê ve bûne qurbanî. Di nav da 9,901 zarok hebûn. 1,237 jin li ser destê Rûsya jiyana xwe ji dest dane. Di nav da 546 zarok hebûn. Her wiha 1,053 jin ji aliyê rêxistinên tendûra ve hatine ermançkirin û 1,301 jin ji aliyê grûpên opozisyonê ve bûne qurbanî. Di nav da 429 zarok hebûn. Serbarî ku 232 jin bûne qurbaniya çekdarên PYD. Di nav da 83 zarok hebûn. Derbarê rewşengirtin û binçavkirinê Tora Sûriyê ya Mafên Mirovan eşkere kir ku 10,026 jin ta weke îro ji aliyên ektîv dê Sûrî da girtî û binçavkirîne. Ji wan 8,106 di zindanên rejîma Esed dane û 471 di zindanên çekdarên PYD dane. Serbarî ku 489 jî ji aliyê rêxistinên tendûra ve girtîne. Her wiha 906 jin di zindanên opozisyona Sûrî de dimînin. Di raportê de her wiha hatiye ku bi dehan ji jinan di zindanan da li Sûriyê dibin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dana û pirraniya wan di zindanên rejîma Esed da bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan. Di dawiya raporta xwe de Tora Sûriyê ya Mafên Mirovan daxwaz ji Encumena Ewlehî ya Navdewletî kir ku biryarekê derbarî parastina mafên jinan yên sereke derxîne ta ku jin ji prosayên girtin, kuştin û binpêkirinan werin parastin.